Rojane û rastî li pêşiya çavê raya giştî derbarî derewên PKK eşkere dibe. Bi taybetî çîroka kuştina heft çekdarên PKK li Xelîfan. Herwiha armanc ji daxistina deriyê sînoriyê Pêşabûrê. Çalakvanê siyasî Şêroz Fûk derbarî termê çekdarên PKK got, Pêwîst e PKK û baskên xwe daxwaza termê çekdarên xwe ji Tirkiyê bike nek Herêma Kurdistanê. Ji ber pênc ji wan heft çekdarên di encama êrîşa Tirkiyê de li Çiyayê Gara hatine kuştin, xelkê Bakurê Kurdistanê ne û bi tenê du çekdar xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Şehîdê ku behs dikin yek ji wana ji Zêrikê yî, Jêrka, ez bawer im Jêrka Hemoyî navê Yûsif Brehîm e, bi navê xwe Serdem Cûdî ye ew jî navê wî Nîharekî û Nistirîn Temir e navê xwe Tolhildan Ram. Ev her du tenê ji Rojavayê Kurdistanê ne. Ew ê din yek ji Erderûmê, yek ji Colemêrgê yî û ê din jî ji Colemêrgê yî. Yek ji Mêrdînê ye. Ez karim navê wan jî ji te re bêjim navê wan î Herekî jî. Ew ê din çima em dawa wan dikin? Yanî em daykê şehîdê Kurdistana Sûriyê, daykê şehîda çima em dirin doza xelkê dikin? Çima ê wan wan parlemanter hene, wan 20 milyon hene, wan ew hene, ew ew çend hebê din ji bilî van herdûka çima ew daw nakin? Herwiha çalakvanê siyasî Şêroz Fûk got, pkk û baskên wê ji mafê xwe dibînin daxwaza termê çekdarên PKK'ê bikin. Lê dema ku dayikên binçavkiriyên Kurd yên di zindanên PYD'ê de ne, daxwaza diyarkirina çarenivîsa kesûkarên xwe dikin, rastî lêdan û gotinên dûr ji reweştê tên û gefa kuştinê li ser wan heye. Heşt dibatê me yî Kurd qey daykê wana ne daykê şehîda tên hesêb heta ana windayîne. Qey ê wek Emîr Hamid dayka wî ne dayka şehîda yê. Behzad Dorsin, Fuad Brehîm, ez dikarim navê hema bêjim. Ya kak Zinar, ma ê me jî ne daykê şehîdan in, li bendî zarokê xwe ne, zarokê wan hene, daykê wan hene. Çima ev daykê ê şehîdê me, ca Emîr Hamid û ca Behzad û ca van her kes her heşt dibatê me, yaxî evana ana karin derkevin li hundirê Qamişlo bê kam zarokê xwe dixwazin. Wê ciwanên şoreşger çi bikin ji wana? Wê ciwanên şoreşger gişa di nav xwînê dibihêlin di hundirê Qamişlo de. Ma ew jî ne şehîd in ku dawa zarokê xwe dikin heta aneka çarenûsa wan ne diyar. Ji aliyê xwe ve Elî Temê endamê xwecehiya ENKS'ê li bajarê Orfa ji Arkê re got, Dema çekdarên ciwanên şoreşger êrîşî xala sînorî ya Pêşabûrê kirin, nîşanvan ango qenosên pkk xwe veşartibûn ta ku pasewanên xala sînorî ya Pêşabûrê armanc bikin. Ew ew kesê ku sed kesê hatî ser me'berê Sêmalka û va jî zanyariya ji ji temaşevanê Arkê re. Sed kes şandin ser me'berê Sêmalka ji bo çi pkk qenasê xwe di paş wan de bi sed mîturî, du sed mîturî qenasê xwe li wê herêmê girê dabûn, li pêşmergan girê dabûn. Ev ku wextê ku vana çûne mesela ku Silmî çûne ji bo çi destê xwe dawê xwe tiji kevir dikin keviran bi xwe re dibin dar. Ji aliyê xwe ve şirovekarê siyasî Menal Husko bo Arkê got, pkk berevaniyê di ber Tirkiyê de dike û pkk Kurdên Bakurê Kurdistanê dixapîne û Kurdan li dijî Herêma Kurdistanê han dide. Turk weke dewlet, weke dewlet ji miletê xwe re didê xuyakirin, divê va em şerê terorê dikin. Lê pkk divê ji Kurdê Bakur re bidê xuyakirin, bêjê ne Turk a kesê me teror kuştina, kesê me bi destê Başûr. Ji bo xatirê gotina Yalçîn Kuçik dema dibêjê dibê min karîbû ez 20 milyon Kurd bikime dijî rêbaza Kurdayetiyê û rêbaza Berzaniyetê Bi saya Xwedê û serê Ocalan, yanî mêrik vê proja ku îro em li hemberê wê munaqeşe dikin. Turk di medya de miletê xwe razî dike vaye ez şerê terorê dikim, pkk miletê bakur dixapênê dibê vaye başûr xelkê em kuştiye ji bo wê dijminatiyê berdewam dike. Feysal Îsmaîl, endamê Desteya Rewişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji ARKê re got, pkk di dema niha de dest bi proseya radestkirina navçeyên Kurdî bo rejîma Esed kiriye. Daxistina xala sînorî armancê neçarkirina Kurdan e da ku berê xwe bidin rejîma Esed. Dixwazin anha berî berî ku ew werine ser sînor, sînor bê girtin, xalê sînorî di nav waw rejîm de hatine girtin. Belê. Bi wê demê re ewa jî hat mişkilekî çêkin li ser sînor ji bo xala sînorî bigirin, ji bo miletê me birçî bikin, ji bo te'del xelkê bikin, ji bo erzaq nemîne, ji bo weda nemîne, Alem birçî be bêje em nema qûn dikin bê em ji neçarî me çine cem rejîm îtîfaqê bi rejîm re kin. Ji bo neçariya xwe bikine sukura me'berê de. Pkk ev hemû propaganda derbarî çîroka Xelîfan ya dûr ji rastiyê belav kir. Ew jî da ku berê raya giştî ya Kurdî ji van rastiyan dûr bike ku ew jî ev in. Esayîşa Herêma Kurdistanê toreke terorîstiya ser bi pkk ve ku dixwest kiryarên terorîstî li Herêma Kurdistanê encam bidin desteser kir. Pkk rêgir e ji dubare destpêkirina danûstandinên kurdî-kurdî. Pkk dixwaze navçeyên kurdî yên Rojavayê Kurdistanê radestî rejîma Esed bike. Pkk kurdên Rojavayê Kurdistanê xistine hêla herî xirab ya hejarî û birçîbûnê. Pkk bi sedan keç û xortên Rojavayê Kurdistanê revandine. Pkk Hîlala Şîî ya Îranê li Şengalê diparêze. Pkk bahaneya bo Tirkiyê dirûst dike da ku derbasî nava xaka Herêma Kurdistanê bibe.